Derbarê gefê dewleta Tirkiyeyê ku êrîşî bajarê Minbicê bike û xaka wê dagir bike, weke bersivekê û reddekê li ser van gefan şandeke ji Koalîsyona Navdewletî ya Şerê DAIŞ'ê dike û Wezareta Derveyê ya Amerîkayê serdana bajarê Minbicê kirin. Şand bi serperiştiya General James Gerald ji koalîsyonê û William Roebuck şêwirmendê Wezareta Derve ya Amerîkayê û şand bi berpirsên Rêveberiya Xweser ya bajarê Minbicê re civiyan û şandê tekez kir li ser berdewamiya şeraketa wan bi gelê Minbicê re û bi Encûmena Minbicê ya Leşgerî. هو الوفد مؤلف من يعني صنفين. Şand pêk dihat ji du beşan, beşê siyasî û beşê leşgerî û gerana wan li bajarê Minbicê di rehetîkê li cem welatiyan çêdike û peyameke ku Minbicê careke din dagir nabe ji Osmaniyan û DAIŞ'ê û ji bo dilxweşkirinê ji welatiyan re diyar bû ji vê serdana wan û bajarê Minbicê wê bi rêveberiya xweser ya sivîl ve birêve biçe. Ji gelê Minbicê û Bakurê Sûriyeyê dibêjin ku xwîn li vir nayê rijandin û bajarê Minbicê wê bi ewlehî be. لن يكون هناك دماء في منبج، ستبقى منبج آمنة مطمئنة. Û ji bo dilxweşkirinê li cem welatiyên Minbicê çêbike, şandê serdana bazar û sûka bajarê Minbicê kirin û bi welatiyan re hevdîtin kirin. Bi armanca pûçkirina metirsiyên wan. هو نحن اهدافنا كمواطنين بشكل اساسي وهون يعني كتجار. Armanca me wek welatî û bazarganî ku rewş aram be, çimkî aramî û ewlehî bandora wê li tevgera bazirganiyê heye û serdana vê şandê bandora wê li ser gel heye, çimkî dewleteke mezin e. دولة عظمى من أقوى الدول بالعالم أو أقوى دولة بالعالم. ما بدنا اياه يرجع ما بدنا اياه يرجع الحرب. Em naxwazin şer vegere. Em dixwazin bajarê me aram be û em natirsin. Kî tê bera bê, em ê jî berevaniyê li ber xaka xwe bikin. بدافع عن نفسي يعني. Piştî êrîş û dagirkirina dewleta Tirkiyeyê ji xaka Efrînê, Tirkiyeyê dest bi gefên xwe kirin li ser bajarê Minbicê û gundewarê wê û serdana vê şandê ji bajarê Minbicê tê weke reddekê û bersivdayînekê ji koalîsyonê û Amerîka li ser van gefên dewleta Tirkiyeyê û berdewamiya wan bi piştgirtiya bajarê Minbicê û encûmena wê yî leşgerî. Dara Berekat, Kurdsat News, bajarê Minbicê. فحوى اجتماعكم شو كان؟